Li heyva Remezana pîroz misilmanêt Emerîkî li mizgefta kom dibin. Digel êk fitarê dikin, Qur'ana pîroz dixwînin û harîkariya feqîr û hejara dikin. Îmam Abdullah Xoc Serokê Sentera Îslamiyê li Washington ku kevintirîn senter e li Washingtona paytext. We try to make people feel like they are in any Muslim country. Em hewl didin ku xelk xwe wekî li welatekî misilman hest bike. Em ji bo vekirina fitarê xwarin pêşkêş dikin. Nêzîkî 500 kes jin û mêr, zarûzêç bi hev re têne vê derê û li gel me duayan dikin. Also, as far as prayers, we have a lot of people they come and they pray with us. Îmam Basim Seîd ku îmamê misilman e li San Diego bi seredana hatibû Washington DC. Wî jî dê her heman bername hebit. Em ê her şev Qur'ana bixwînin, em ê bi fitarê kesên xizan têr bikin û her wiha bi hev re ev meha girîng pîroz bikin ku Qur'an ji bo xizmeta hemû mirovahiyê hatiye şandin. Bo misilmanêt Emerîkî mana Remezanê ew e ku li vê mehê reftareka baştir hebit û harîkariya xelkê dî bikin. Ebas Mihemed dîplomatekê welatê Çad. Remezan girîngtirîn meha salê ye. Meha lêborînê, duakirinê û parvekirina her tiştê xwe li gel cîranê xwe ye. Lê hindek misilman dibêjin li civakeke namisilman heyva Remezanê bo kêmaniya misilman gelek bi zehmet e. Bara bi tê kar dikin yan jî diçine xwendingehê. Bo xwînkaran bi zehmettir e ji ber ku hemî kes di gel tev rojê nînin yan jî çi pêzanî li ser Remezanê nîne. Lê misilman dikin çêt wek Bila Seîd bizavê dikin heyva Remezanê bo wan bi sanahîtir be. Ez rastî gelek zehmetiyan têm. Li ez berê xwe didime Quranê û zehmetî li ber min dibine hesanî û bo sanahî rojî digirim. Ramadan Kareem. Îmam Xoşo bawer diket pîrozkirina heyva Remezanê li misilmanan ji layê serokê Emerîkî ve bûye eger ku xelkê Emerîka pitir pêzanî li ser Remezanê hebin. President of a great country. Serokê vê welata mezin penasînê bi vê yekê dike ku hemwelatiyên wî rojî digirin û ew jî rêzê li wan digire û di heman demê de hesteke wisa dide me ku em li vî welatî bi erênî têne pêşwazî kirin. That they are welcome in this country. Ew her wisa dibêje di heyva Remezanê derfet e ku demê fetarê pêzaniyê li ser Îslamê bidene xelkê ne misilman. Û dibêjit misilmanit li Amerîka ji welatê cuda hatîne ku ev e jî tameka taybet didete Remezanê li Amerîka. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.